Vê bi zanebûn wilo dikin ji bo rojevê bidin guhertin. Yanî ma ji xwe ma ne ji dehê adarê ji me li hev kiribû ku şer navbera me tune be. Ne tenê me gotibû şer Sûrî tevî tune be. Lê wan piştî wê êrîşî Swêda kir, şer derxistin. Ma ne me gotibû bera Sûrî bê şer be. Herêmeke bê şer be. Piştî wê ana meselen ev çend car in li Bendava Tişrînê û li Dêr Hafirê dikin. Ana li Şêx Mesûd Eşrefiyê kirin. Îca ana wextê ku şande tên gel hev dibe ka ma girbesê bikin. Ya ma ji xwe yanî ev me te şer te do derxist ji bo ku tîro bêje agirbes ji bo tu bêje ev diyaloga me kir ji bo agirbesê bû. Lê tu xwe ji ber merselê din dide alî yanî. Ana ji xwe şande li Şamê yî hevdîtinê xwe jî kirin. Yanî ev hewldaneke isbat dike ku Bakur Rojhilatê Sûrî binerin tevî ku şandê Amerîkî hatin hevdîtin li vê de kirin û pir mijar zelal bi wan re hatin parvekirin lê dîsa Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo ku wê niyeta xwe baş bidin nîşandan ji bo ku ew diyaloga ku sekiniyê em dîsa aktîv bikin Berê xwe da Şamê û çû. Tevî ku wana şer derxist. Wan şer derxist û dibe ku heta ev jî ket rojevê di deqên dawî de. Yanî madam şer derxistine wê ev şande here Şamê çi? Wê yanî ciyekî yek êrîş te diku tê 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 here pê re de. Yanî bêguman yanî ê ku siyasetê dixebitin her kes ev gotin. Yanî gelo şande nêviyê re diveger venegere ji ber dema êrîş dest pê kir şande bi rê ketibû. Şande bi rê ketibû, wan dizanîbû, mane tensîq hebû. Lê dîsa ev şer derxistin ji bo ku wextê şande bigê wir, bêje bê ka em em şer bisekinînin. Ê û xalên din, xalên din pir giring in, yanî mijarên pir giring hene gi qedera Sûrî li gorî were diyarkirin, gerek di vî alî de yanî hestiyariyeke diyar were pêşkêşkirin. Baş e, te behsa hevdîtinan kir.